Ezdiyen ko 5 sal beri ji medyata Mêrdînê û koç kiribûn, çûbûn Almanyayê, çûbûn welatên Ewropayê niha vedigerin gund û bajarên xwe lê gundên xwe qesr û qonaxên gelek xweşik çê dikin. Pek fazla şey yaptık, evet. Evder li medyada Mêrdînê gundê bacînê. Ezîdiyên ku 5 sal berê ji virî koçê Ewropayê kiribûn vedigerin gundê xwe. Li gundê xwe qesr û qonaxên pir xweşik çê dikin. Her wiha li gund kafe û restoranek jî hatiye vekirin. İşte magome jikiş xorvekiş bu civati. Jamiri Müslümana, Ezdiya, Suraniya, eviş Avrupa bin. Jiki halu hoş vekiri, evi havnaz bikin, zaruki wan. Bu ve mevcik şekriya. Evder bala herkesî dikişîne. O welatî ji bo dîtina vê derê tên gund. نول ویده شکرنا او یزیدی بگران ولاتی خو دور که خوش وکرنا ام جیب حوالی خو راحت نویده خوارنا وانه که پیزا وانه که خوارنا وانه که زاف خوش بو ایرو اما حوالی خو ام جمدیاد هاتن گنده باجنه مدید لویدره پیزا جیکک بکرنا گله کیفامو حوالی ما هاتن Li gund niha nêzî 5 hep qesr û qonaxên vî awayî hatine çêkirin.